Xelkên Minbicê ji bo şehîd Zelal Zagros merasîma sersaxiyê li dar xist û destnîşan kirin ku ew di şexsê tekoşer Zelal Zagros de heta dawiyê tekoşîna xwe dewam dikin. Endam û rêveber, sazî û komîte ê rêxistinên civaka sivîl û partiyên siyasî beşdarî merasîmê bûn. Her di merasîmê de axaftin hatin kirin û hate gotin ku Şehîd Zelal ji bo azadiya gelê xwe û bi taybet azadiya jinan tekoşîneke bêhempa meşand. Her wiha hate destnîşankirin ku dewleta Tirk ji hêza jina azad ditirse, lewma wan hedef digire. Bajarê Minbicê me îro merasîmê Şehîd Zelal me li dar xistiye. Bi rastî em weke jinekî Kurd li vê dekê pir em yanî tesîr bûm şehadeta Heval Zelal. Ji ber Heval Zelal Moraya xwe li bajarê Minbicê xist piştî rizgarkirina wêna ji bo xatirê jinê bi taybet yanî Heval Zelal pir tekoşîn dide dikir ji bo xatirê ku jin azad bibe piştî yanî ewqas sal ku di bajarê Minbicê de DAIŞ dagir kiribû û jin hatibû fetisandin em weke jin yanî yanî em hestê xwe dixwazin bînin ser ziman em pir bi şehadeta Heval Zelal êşiyan û em bejna xwe li ber şehadeta yê tewînin.